La ilahe illallah ku Xwedê Teala tenê musteheqê îbadetê ye. Çi Xwedayê heq nînin. Çi perestiyê heq nînin. Ew ê îbadet bo bêt kirinê. Ew ê perestin bo bêt kirinê ji bilî Xwedê. Tenê Xwedê hejî îbadetê ye. Ev tenê Xwedê musteheqî hinde mirov hewara xwe bigehîne tê. Her talebeka hebit, her mihtaciyeka hebit xwe bigehînitin Xwedê. Û dua ji kes dî neketin. Û baş bizanitin her tenê Xwedê ye li hewara mirovî tê. Her Xwedê tenê ye tişê zerarekê bigehîn mirovî yan jî faydekê bigehînitin mirovî. Mesela çi wê zerarê ji mirovî lab dit, çi faydekê bigehînin mirovî, ev her tenê bes Xwedê Teala ye tişê divê çendê bikitin. A wisa mirovî Musulman pêdiviya wisa eqîde bi la ilahe illallah bitin. La ilahe illallah gelek cara em dibêjin hindek babetê te heyîn sehl û saneyî ne, ruknêt îmanê şeş in, ruknêt îslamê pênc in. Belê gelek ji Musulmanan nizanin. Ev kelîma la ilahe illallah ku mirov pê vê kelîmê daxilî îslamê dibit, vê gavê tu gelek pisyarê ji gelek ji xelkê bike, dê bîjî me'na la ilahe illallah çi ye? Nizanit.